بسەدەما کریارên گۆپارتیا پێدێ بێدرابێ ji bên çavkirina çalakvanên siyasî û leşkeriya neçarî û derbazkirina rêbaza xwe li nav xwendevanên li Kurdistana Sûriya. Encûmana Niştimanî Kurdî xwepêşindanek li kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Bê beşdarbûna hejmarek berferah ji akinciyên kampa Domîz û endam û layîngirên partiyên siyasî Encûmana Niştimanî Kurdî û têda gotina encûmanê het xwendin ji layê Dr. Kawa Ezîzî ve û herwiha gotina encûmana Xwecehî ya kampa Domîz ji layê Hemed Emîn Abbas ve û xwepêşindan li dem hejmêr donîvê êvarî dest pê kir û têda hat hildan alayên Kurdistanê û wêneyê Serok Barzanî û ji beramberî Sentara Hemed Şêx û meşbirê ve çû ta qadat navbera her du dibistanan ve Kobanê û Efrîn ya li ser cada serekî ya kampa Domîz. îro kesin hene bi navên PYD, bi navên Tevdemê bi zimanê me diştekirin Kurdistana Rojavayê em bêjin Rojavayê Kurdistan hişt nevala xizmetan wan xelkê xirab dikirin ya goberiyên hat digotin digo Kurd li Sûriya peyda nabin yan jî mêhvanên cema. Ama deyberêz em siyasatê gotêne kirin Rojavayê Kurdistan. Siyasatî gelekî xirabin li ser milletê me li ser hemû rewşên dinyayê timamiya xwe. Ji berî alema ku hişa azadiyê dike, hişa avakirinê dike, tîcar û tîcarî jî qebûl nakin eqlîke tenên welata got ava bike. Li gor nerîna Encûmana Niştimanî Kurdî got ev xwepêşindan bersiva herî mezin ji PYD re bi hebûna encûmanê û ew ê berdewam bin bi hemû karên eştiyana dijî PYD û kiryarên wê. Hemû şêweyê karê eştiyana pêşiya em ê hemû karî bikin. Yek ji wanê ji bo wek ermancê me ji van pêşindana em ji xelkê xwe re û ji milletê xwe re û sereke bersiveke ji vê peyê de eva got xwekiriye de silat a got dibêje Encûmenî Niştimanî tune kes nemaye evaya bersiveke jê re ji hundir û ji derve de û em ê jêr bibêjin na û em ê jêr bibêjin wek çawa evaya bersiveke got xelkê me û milletê me jêr dibêjin tu nikarî bi tena xweberevaniyê ji Kurdistana Sûriya bike û tête ew hevbeşiyê em ê bihêlin hettanî bigê qûnaxekî bê bêjê bê û xelkê me û milletê me û raya giştî bibêjê ev kesana dixwazin tek alî yekane û hukm li xelkê me bikin û kiryarê got ser xelkê me kirine mixabin rejîmê nikarî bû 6 salî ser serê me de bicîbînê û ev biryara gogme ji vê dekê senok li nertiya herêmê gog em alîkariya hevalê xwe hundir bikin medî yanî her gom û pêşindanek çê dibe ji aberî wê çêtirtir. Yani eva delîlekê ser înû xelk şişyar dibin bêtir tirs namînî bêtir ji wan di tê xwe yanî kirinin û wek PYD got û kesek hevalê wan nemaye hevalê encûmanê giş hevalê me ne lê hat yanî kirinin û ev kesê li vê dekê giş dijî kiryarê wanîn û ne hevalê wanîn û bilakis yanî dixwazin ji van kiryarê wan xelas bin û ji vê de selita wanî gobzore xestin Li gor nerîna Encûmana Niştimanî Kurdî wê ev kar berdewam bê ta PYD ji van kiryarên xwe vegerê. Ji kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.